Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê heftiyê temamker e ji bo mijara heftiya borî ango xeleka pêştir ya bername civat ku derxistina belgeyên li ser pkk û PYD û baskên bi ser ve ku çawa xizmeta rejîma Esed kirine li dijî şoreşa Sûriyê. Mijara min wê li gel her yek jê Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS û herwiha şirovekarê siyasî Menal Hisko, herwiha mamoste Bedir Mela Reşîd rêveberê Navenda Raman ya Lêkolînan werê gotûbêj kirin. Temaşevanê hêja, her pirsek wiha bê hûn jî karin arasteyê mêvanê bernama civat bin rê heştina komentan ve ku niha bi awayekî rasterast ser ekranê ARK tê pexiş kirin. Doktor, ez cem te dest pê bikim. Di xeleka borî de ew belge hatin pêşkêşkirin ku çawa yekem car rêkeftin navbera pkk û rejîma Esed de hate kirin, piştî wê çawa PYD kadroyên pkk ji Qendîlê derbasî Sûriyê bûn bi fermana muxaberatên Sûriyê û çawa ku serkirdeyê Kurd kuştinî ku xwedan bandor bi fermana rejîmê herwiha ku çawa tevlî şerê Helebê bûn ji bo xizmeta çekdarên rejîma Esed. Niha di vî beşî de em ê behsa wê çendê bikin ku bi çi rengî haristiya bîrên petrolê kiriye ji bo rejîma Esed. Xwazim hevkarê min bimê ji wê belgeyan dest pê bikin wê belge jimareyek ku gelek wêne tê de ne. Eger werine erdkirin doktor em û te û temaşevan seyr bikin. Ev doktor ev belgeya ku çawa em bêjin munaqesa pêşkêşî rejîma Esed kiriye, PYD jî nava de pêşkêş kiriye ku Haristiya bîrê naftê bike. Ya jimare heft, belgeya jimare heft, eger hevkarên biçine ser jimare heft, li wê derê PYD rejîma Esed razî bê ku do eva ku ser ekran tê xuya kirin. Em nake çawa bi navê, weke hûn dibînin bi navê Ebdulkerîm Reşîd Hisên ku nûnertiya YPK'ê dikir wê derê, haristiya bîrên neftê bi navê YPK'ê hatine kirin û herwiha kesê ku bi navê Ebdulezîz Hisên Mişo jî nûneratiya YPG dike ji bo haristiya bîrên petrolê. Aliyekî ku ev belge Doktor min anîne ji ber ku eger twîta Mezlûm Ebdû Îlham Ehmed têne bîra te di salroja şoreşa Sûriyê de xwe xwestine xwedanê şoreşê û ew ê ku şoreş kirine li Sûriyê hemû hûn ji derve derketin. Piştî 11 salan çawa hatine bûne xwediyê şoreşê ya duê jî ev belge kerem ke ku hatina wa bo Sûriyê haristiya bîrê petrolê bû xizmeta rejîma Esed bû. Çawa pevegirê te û şirovata te komenta te ser belgeyê doktor. Bar baş. Yani biraya min mesela müşkile ne bes haristiya bîrî neftê dikin. Belê. Yani weke ecindayekî hatine Sûriye bi rêkeftinek orta Îran û rejîm û PKK. Belê. Yani ji alîkî bi haristiyê dikin Ne bê beramber e, beramber. Em bibêne sira doktor ya pera çawer digire. A di dua jî divê got hesab bike hamiya heramî ha. Hem li ber bîrê neftê ne û hem neftê jî didizin û qaçaxî jî difiroşin. Û eva her kes dizane ku gelek nefta Sûrî qaçaxî tê firotin ji alî PKK û YPG. Adî ne gog hatin û çend alê şoreşa Sûrî li dar xistin û ême derketin ji derve. Wisa nîne. Weke ku ew dibêjin doktor ez gotina waş te dibêjim. Mebest jê ew e yanî diyar kirin ku êwan xeta sisiya nîne. Yanî ew ser xeta siya ino ne bi şoreşê re ne û ne bi rejîmê re ne xeta siyan. Piştî heft salan gihîştine wê qenaetê diyar ino xeta wan faşil e û ji ber vê yekê hatine ser xeta opozîsyon a muarede. Belê. Teban ême hatina wan bi alî muaredê de ez baş dibînim. Yan yek jê dûrî rejîmê dikevin. Di do jî ew xindeqa gog em tê de ew jî nêzîkî wê xindeqê dibin. Rubama ev tiştek îcabî be ji bo pêşerojê Baş e doktor aliyek bê aliyek bê ku bi vî şêweyî hatiye dijî şoreşê di xizmeta rejîma Esed de li dijî şoreşê rabûye. Wê karibê wekû ku tu dibêjî hatina wa aliyê we de. Wê karibê ku ji rejîma Esed veqetê û çendîn car Cemîl Bayik wê pirsê wa. Yanî peywendiya navbera bi hêza PKK û rejîma Esed de tekez dike. Bine bi erebî dibê ew hal Şerq el Ewsat û taybet jî ew halê şoreşa Sûrî yanî nebê viya mewqifî ev bû çima guhert. Belê. Yanî guhertina mewaqfa jêr hetir nîne ber ku fesail in û her fesîlek temwîla wî ji cîkî û ecindê dewletekê û ecindê terefekî û bi cumle yanî Ne dûr e ku YPG yanî nebên YPG em bibêjin PYD wek beşê PKK li Sûriye bi rejîmê re bû li naka piştî Amerîkî hatin û piştî taybet jî piştî şerê Kobanî êdî Berew bi Amerîka em nêzîkî Amerîka bûn. Ew ji bo sebebek xîlafekî mezin ket orta wan û rejîm. Îro em dibînin êdî piştî Amerîkî hatine diyar e fişarek mezin kirine. Planekî Amerîkî bo Şerqil Ewsat heye û Rojhilata Naverast. Yanî ne ji ber xwe ve hatine piştî heft sala şerê şoreşê bikin. 11 sala. Ya em bêjin heft. Heft jî ne hindik in. 11 sal piştî 11 sala şerê Şoreşê bikin werin aliyê hildin û bi serê şoreşê sûn bixwin. Yanî diyar e ku mewaqifê wan ne ji cem wan in. Mewaqifê wan di bin tesîra hêzê ew hêzanê ku temwîla wan dikin. Bi tekîd jî ew di bin fişara Amerîkî de yanî piştî ew dîtina Amerîkî bi qesedê û mesedê re Ev netîca wê ev. Baş. Mamoste Menal, te bi xwe jî eger te balge dîtibê, dixwazim komenta te jî bînim mamoste Menal bizanibim. Tu çawa peve girê dê ji aliyekî ve çawaniya derbasbûna we, çawaniya daxwaza we ku bibine pasewanên bîrê betrolê ji bo berjewendiya rejêma Esed ku bîrên betrolê ji jêdere herî sereke aboriya rejêma Esed e piştî 11 salan. Xwe xistine xwedanê şoreşa Sûriyê ew şoreşa ku berdewam tometbar dikirin bi xiyanetê. Di destpêkê de rêz û silav ji bo te, ji bo temaşevana, ji bo Doktor Kawa gelek silavên jê re û ji mamosta Bedir re jî tê were bê. Di vê derê de ez ê ji axaftina te yî dawî dest pê bikim ew tu derva nabine xwedanê şoreşê û tiştekî wayî şoreşê bi hevdû re tune ye û dema ku ez wiha dibêjim li ser balgeyekî esas divê em biaxivin. Pkk weke proje, weke proje dema ku tu lê temaşe dikê bê kê û ava kiriye tê fam dikê ku nikarê bikevê beşê muaredetê ya muxalefetê li dijî rejîma bisekinê ji ber ew bi xwe Bi destê rejîma hatiye avakirin bê çawa îro roj di lê di meyzênê di medyayê xwe û reklamê xwe de dikevê te dixê CHP de ku di Tirkiyê de bi ser bixê. Em ser vê xalê re biqevêzin nisbetî derbasbûna ku hatine beşê me ne veşartiye û ne tiştekî diyartiye. Rejîma Esed piştî deha ew bi xwe ji roja roj ve ka mafê miletekî bi dest dike lê bi taybetî piştî deha 91ê û di başûr de tiştê ku çêbû rejîm pir Hewesek li cem çêbû ji miletê Kurd ku li wê derê jî kê tiştek çêbibe û pîlana Mel'ebê û gelek pîlanê dîtir kê li serê gelê Kurd anîn heta ku şoreş di 2011 de dest pê kir. Di wir de rejîm zanîbû ku tevgera siyasî Kurdî tevgerek weke bi erebî dibêjin munezama û di wê derê de wextê ku dijî tiştek li dijî rejîmê derkeve yanî ê zor rejîm bikeve tengasîke mezin de yek di do divê em hesab bikin ku 80 ji sedî teqrîben heke Xwedê min şaş neke ji nefta Sûriyê ji Dêra Zorê û heta digihête sînorê Başûr û di wan devera de ye. Ev ji bo rejîmê di aliyê ekonomî de pir giring bû û heta di aliyê ku di pêş de hesabê xwe bike şer li dijî grûpa di nava xwe de yanî Neft jê re giring bû. Hat bi zanebûnekê bi weke pê bi planekê bi Îranê re û bi dewletê dor û ber re pkk ji Qendîl peya kir ji ber pkk ya herî baş û durist û ya ku herî weke grûpek murteziq bi perê xwe kar dike hatin li wê derê dever teslîmî wa kirin û heta weke vê saetê birêve dibin bes rêveberiyeke dikarê bêjê eyn ew navê ku bilê dikin Harsê Betrolê û Haris in. Û Cemîl Bayik xwe gotiye, gotiye em bi xwe nisbetî me têkiliyê me bi Şamê re û û bi aîlê re tişekî zelal û diyar e. Ew haristî. Bi perê xwe bû, ne bi zêde bû, ne bi tişkî dî Tirkiyê bû, ne bi îtîfaqek gotbêjê îtîrafek bi wa heye yan jî kê qebûlkirinek bi wa heye û ê got pêşî lingê xwe li wa bixê piştî ku rewşa Sûrî çareser bê ê rejîma Esed bi xwe bê. Baş e mamoste Menel. Mamoste Bedir berê xwe bidime cem te. Her heman belgeya jimare heft li ser wê rawestim. Ez dixwazim bi jimare ji te re bêjim. Di wî serdemî de sala 2012 an 29 çar em karin bêjin salek bi ser şoreşê re derbas bûbû. Yanî li hember wergirtina haristiya du bîrên petrolê du cihên taybet yek ji wan ekê 21 milyon û 400 hezar leyreya Sûrî ya wî serdemî 2012 bîra din jî 10 milyon û 500 hezar leyreya Sûrî wergirtine. Baş e aliyek bê ku hatibê vê qe pere ji bo haristiya petrolê wergirê ev yê teban di bîrê tenê yanî di cihê tenê ye ku wergirtibê. Wê bi çi rengî ango bi çi rengî xizmeta şoreşa Sûrî kirê di wî serdemî de? Bo nimûne ew 31 milyon, 32 milyon leyra Sûrî ya wî serdemî dane şoreşê pê piştevaniya şoreşê kirin rijêma Esed wergirtin? Dema bi baş be. Bi rastî ji wextê ku em zanin vegerin berî sewrê jî gi nefta Sûriyê û petrola Sûriyê gi nexuyabû ne diyar bû bê çi qey ser dikeve bacaya Sûriyê de bi temamî û a di dua nexuyabû bê ka çi rola wê na heye di avakirina Sûriyê de. Wextê gi şoreşê dest pê kir, gi ev reqemê han hîn jî, yanî hîn jî ne zelal e, ev reqem gi ketibin destê me ro di ser gi bêçiqê se ê bidin wana li ser parastina va bîra. Rejîmê berê li cem wîna li cem wêna hesabin gelkî bi serrast hene. Ji ber wilo wextê gi em lê dinerin di destpêka şoreşê de rejîmê karîbû xwe ji cîna beşî vekişîne, yanî ji hinek ciyên sînorî xwe vekişand û ciyê gi barê wênî ê ê barê wênî civakî li ser hene, barê ê xizmeta heye yanî giş xelkê re bike. Lê xwe ji cînî dih venekişand yanî em ti bînin bîra xwe di 91ê de wextê gi mesela Saddam xwe ji Kuwêtê vekişand bîrê neftê li wê dekê şewitandin. Lê wextê gi rejîma Sûriyê xwe vekişand ji aliyê ji herêmê Kurdî Tiştek ji nefta wê dekê nekir. Ev jî diyare bû ji bo xatirê gi ev petrola han dê vegere jê re yanî. Ji ber wextê gi dest pê kir şoreşê herê na dewletê mezin ê Ewropî û Emrîka dest bi cezaya kirin gi cezaya li Sûrî bibirin. Wextê ceza lê hat birîn perê wênî ê ecnebî, perê wênî ê ji dolar nema jê re hatin. Ma ge karibe biparêze perê wênî ji dolar hindikî derkevin ji derve yanî ji ber xatirê petrola wêna jî ji destê wê here pêş xwe re ji derve bînin ji bo xatirê qiskirin. Ji ber wilo em lê dinarin ev ev perê hatî dan di aliyê wî hene aliyek wî heye aliyekî parastinê wek hîmayeta va bîrayî aliyek wî jî aliyekî şibih teahudiyê yanî wek em bêjin teahudî kirine. Ge parastina va bîra bibe perekî ji wana re jê bimîn. Lê mesele mesela a herî giring ji ana merov karibe ji welatê şer dibînin ev belkî tiştên nêzî vêna çê bibin di nav hêzê heya hevdû şerê hevdû jî dikin. Yani ana li Ukranya şerekî mezin heyî lê hîna gaza a a Rûsî di hundirê Ukranya de diro Ewropa. Lê mesele ne di vê dekê tenê de yî. Rêveberiya xweser wextê derket ser derket holê Bi navê dîmoqratiyê derket û bi navê mavê mirova da, bi navê va nava yanî va ev sloganê pir mezin dan danîn holê. Lê wextê gi tu lê dinere gi ev vayê 10 sal di ser çûn, 10 sal ne hintikî yanî. Tu hîna li li suqaq û cadê Qamişlo û li ev derê didinere gi gîşa hîna tev herî û qurik e û tiştekî avahî çênebû yanî ew perê gi hatine stendin li gor wê dema han perekî gelekî mezin e. Lê û mero deyni ber çavê xwe jî gi ji 2012 ve heya 2014 dawiya çarda şerê Kobanê hêzê YPG neketin ew şerê mezinî gelkî mezin yanî hêzê şerê gi li dora Serê Kaniyê çêbû hinik jê û hinik şerê gi li dora Efrînê nîvçûçik çêdibûn. Yanî ew qêse perê gi ji petrola Sûriyê hatî çûyû kwêdekê ew jî nexuyayî. Mero dev jê ber di gi parastina bîra hatî kirin, lê ew perê gi ji bo xatirê parastinê hatin stendin, ew jî bi kêdekê çûne, kesek nizane û dawiya wana ne diyar e. Ev jî jî yanî Baş e mamoste Bedir, yanî pirs di vir de. Ev pere hemû hat standine ku dibêje teahud diçine vîlê dike ku pasewaniya bîrê petrolê kirine. Yanî pirs di vir de çi peywendiya wê bi şoreşa Sûriyê ve hebû? Yanî bi çi rengî weke ku Ilham Ehmed û Mizna Hamdê dibêjin xizmeta şoreşê kirine û şoreş weke dibêjin bi erênî lê meyzanine vê carê. Ev karê we ye ku hatine haristî kirine bi çi rengî wî serdemê xizmeta şoreşê kirine? Yanî mero nikaribe ew parastina wa bîra xizmeta şoreşê bi ti rengî kirî bi rastî. Ji ber parastina gi bûbi belkî gi ew bîrê han di bin destê wa de belkî hinkî gelkî nehatibin şewitandin piçikekî bêhtir yanî mero vê bêje. Lê yanî lê ti parastina şoreşê nehat kirin bi rastî. Şoreş Bêhtir ew perê han neketin, ew perê jê hatin neketin qasa şoreşa Sûrî de. Yanî xelkê Sûrî li Wate li dijî wê bikar hatine doktor, li dijî şoreşê bikar hatine. Yanî ji alîkî vê li dijî wê hatine bikaranîn. Ji ber ew pere neketin xizmeta Kurdan. Başe, başe mamosta Bedir, dubare vegerme cem te min re bimîne. Dixwazim biçime belga jimare 8, eger hevkarê min bibine ser jimare 8 belgayê. Doktor, Eger em pevra serî belgeyê bikin tê de YPK'ê daxwaz dike ji rejîma Esed ku bîrên petrolê jimara wa li gorî ku we rejîma Sûriyê 11, 12, 13 cih bîrên petrolê jimara wa nake 157 bîre hemû jî hevsînorî ne bi Tirkiye re Rojavaya Kurdistanê bi Tirkiye re. YPK'ê dibêje vê va bîra nedine tu kesî dî em ê biparêzin. Ji ber bêjin dirûriyat pêwîstiyên ewlehî yên YPK divê ev bîr bi navê me were kirin. Ji ber vê pirsyara herî girîng tê kirin di wî serdemî de bêguman ev daxwaz jî sala 2013 yê hatiye kirin, 29 çarê 2013 doktor. Yanî YPK di vir de ji ber çê ew bîr rijd bû li ser haristiya we bîrên ku hevsînorî bûn bi Tirkiye re bi çi rengî îstiqlal kirine di vir de. Ji rûyê siyasî ve me wî dest pê. Ma xwe Kurdistana Sûrî giş hevsînor re bi Tirkiye û Iraqê re û ew kîlgehê nefta Kurdistana Sûrî jî nêzîkî sînor in. Ême em dizanin tarîxa PKK giş karê sînorî, qaçaxî û qaçaxçîkirin û bi dizî derbasbûn û ew tiştana dikin yanî. Û ew baş dizanin firotina neftê bi qaçaxî çiqas perekî mezin tê de ye û şahid bûn li ser hrûbê Sedam û Îranê bi hev re, Îranê çawa bi qaçaxî ew neft difirot û Iraqîya çawa bi ew qaçaxî ew neftê xwe difirotin û bi talî ewan jî dixwest destê wan bigihî mesderekî neftî ku ew jî karibin bibin beşek ji Tîcareta reş Ji bilî haristiya xwe perê haristiyê dixwestin jêdereke dî peyda bikin. Yanî hem haristî jêderekî pir baş îdareyê bû a di dwa ji wê bêtir ku ew nefta ku didizîn û difirotin. Ji ber ku sûka neftê daîmen mewcûd heye. Yanî hem difirotin mentiqê bin destê rejîmê de, hem difirotin di mentiqê bin destê Tirkiye de. Û him difirotin bi hev ew an û DAIŞ jî tîcaret bi hev dikirin û him jî didan beşek didan rejîma Sûrî yanî te gotinekî pir xweş kir te got Sedam ji kuwê derket bîr giş şewitandin bes Sûrî ti bîr neşewitandin erê yanî çima Sûrî neşewitandin ji ber ku hetanî niha rejîma Sûrî hiseta xwe ji wê petrolê distîne. Û bi muwafeqa Amerîka û bi zanebûna Amerîka. Yanî her car em dibînin ku 3000 sîtêrê nefta reş hatin Rimêlan tije neft kirin û çûn. Yanî nefta Sûrî heseta rejîm heyanî niha digê di bin hêreseta PYD û YPG. Wate niha YPG, PYD û ku wê dirê heristiya bîrê petrolê dikin ji rijêma Esed re û di heman demê de xizmeta Amerîka jî dikin weke desteke di destê du aliyan de her du alî li gorî xwe bi kar tînin. Bi raya min ew siyaseta wan ê ku her rojê li alîkî bin wê şikestinekî mezin bînin. Yanî rojekê bi rejîmê re bûn, piştre ku bi Amerîka re bûn, îro hatin ser şoreşa Sûriyê de û waz li rejîmê bînin û îro min bihîst û min xwend jî ku amadebûna xwe xwe amade kirine herin bi rejîmê re guftugoyan bikin. Yanî siyaseta wan siyasetekî gelekî yanî mutezebzib e yanî tezebzibekî ku bê prensîp yanî bes rebhê. Meselekî ribhî û katî yani tiştekî stratejî li ba wan nîne. Yani diyar e ew jî dide diyarkirin ne ji bo hedefekî yan jî li cîkî bimînin istiqrarê têxin ewel û ciyê go gilê ew ciyê golê go qewareyekî siyasî ev bidamezrînin tabiakî qanûnî bidênê hidû û aramiyê bîninê xelkê li wir razî bikin. Ev tiştana di bernamecê wan dinînin yanî. Diyar e tim dixwazin tim nakokî hebin, tim şer hebe, tim nearamî hebe. Yanî bes di jîngehekî wilo de ewana karin jiyanê Jiyan bikin. Mamoste Menal heman belga jimare heşt em bêjin. Yanî rejbûna peyder ser pasaniya bîrên petrolê yên hevsînorî bi Tirkiye re. Peyde dixwest YPG dixwest çawa bi çi rengî li ser sinûr wa bîran bi kar bîne doktor şiroveyeke baş daye dixwazim komenta te jî bizanim di vê derbarê de. Riştbûna PYD li ser haristiya bîrên jimare 11 12 13 ku jimare em bijin kêlge heqil jimare bîrên ku tê de 157 bîra. Beyzêna di rewşa Sûriyê de nisbetî Amerîka ji bo wê de petrol ne gelekî giring bû û tu daxwazê wê meselê petrolî tune bûn. Ji bo wê jî kê çi ji rejîmê bê çi ji PYDê bê çavê xwe ji mesela petrol goş pêş çavê ve bi sarî ca tête girtin û tête firotin çavê xwe jê digirê. Ema nisbetî çima xalê sînorî dema ku îro em weyzênin di piştî 2013 de û tu dest pê bikê tu werê meyzênê ew îtîfaqiyatê petrolê ê ku çêbûne di neqebê na pkk û DAIŞ de ji alîkî ve ji niqeba pkk û Heyet Heyet Tehrîr Şam ê ku berê Nusra bûn ji aliyê dî ve û heta grûpê ew ê ku li ser muxalefetê têne hesêbê çawa derbas bû di kû re derbas bû û kî der devera sehltir e jê re ku petrola xwe bidê firotin yanî nisbetî Tirkiye wextê ku di sînor re jê re bi sehlîtî û sûkeke reş hebe û petrol bête firotin Tu mişkilayê tê de tune û pkk bi xwe jî ke yan jî YPK zilamê wan a bi dehê cara gotin em û Tirkiye tu problemê me tune ne û me bi xwe parastina sînorê Tirkî jî kê kiriye. Ji ber li hemberê wê tu wextê got meyzenê di devera Babê û di deverê dî Tirkê re bê çawa hemî di mewadê esasî ê ji tu meyzenê hemî ji Tirkî Diriya grûpa re derbasî menatiqê Qesed dibûn, eynî wext petrol diriya kesê weke Qatirçî re û diriya kesê weke li Qamişlo xiyayîne bi navûdergin bê kê ev petrol û ev iqûd û çawa difirotina hevdû çawa ji hevdû tê. Tê meyzênê ku pkk jî kê li rêka herî sehltir ji xwe re digerihê wextê ku ji cem me bê nêzîktir e jê re ku bête firotin û bi reşbûn ev hemî îtîfaqeke zelal û diyar e. Ema Çima di vê derê de wextê ku gelek cara pirs tête kirin gelo Amerîkî nexistine bin hîsarê de ji ber ku Amerîkiya dixwest bi erzantirîn weke dibêjê qelen grûpekê ji xwe re ser erdê kar bêne di dijê DAIŞ de eynî wext de jî kê hîmayeta mesalihê wê di mentiqê de bike. Rejîm jî li vê tiştî digeriha weke carna em bi kurdî dibê berjewendî li nav hevdû ketin di alîna de. Ema dîsa jî ke ez dixwazim vêna tekez li ser bikim ên û proja pkk û PYD û di firotina neftê yan ne di firotina neftê de divê em vêna nexine çarçeweyê warekî siyasî ke îro rojane di Başe mamosta Menal weke ku te da xuyakirin ku PYD bazirganî bi Tirkiya re dikir dema ku ew bîr dixwest wa bîra kontrol bike yan ku heristiya bike bûre dixwest di rêya Tirkiya ve jî neftê bifiroşe yanî ew PYD niha her kesek dibêje hemû Kurdekî ku li dijî nerîna PYD bi wê çendê tê tometbarkirin ku emîlê Tirkiye ew bi xwe jî rasterast bazirganiya petrolê pê re dikir. Yanî di vê derê de gelo dema got vê bi tersî pirsê lê meyzênin kengî pkk bûye dijî Tirkiye û kengî pkk li dijî projeya Tirkiye ye. Yanî kê hişt got CHP di întîxabatê dawî de bi ser kevê û belediya Stenbolê bikevê destê wan de û gişkere û zara ewa şanozî pê dikin ku dengê xwe danê de. Îro roj wextê tu li siyaseta pkk meyzênê yanî di neqebê na siyaseta em bêjin Qendîl ke girêdayê ê got zîndanê de li li Edirnaya û di siyaseta way ê go go îro li Îmralî rûniştiye tê bibînê bûne du grûp neqebêna CHP û MHP ji alîkî ve û ji neqeba Erdogan ji aliyê dîtir pê ve evana destekê dewletê ne eva dewlet wa xweşî ji xwe re bi kar tênê tu dijminayetiya wa bi Tirkî re tune dijminayetiya va bi gelê Kurd berjewendiyê gelê Kurd re rastiya meseleyê di vir de ye. Ema petrol weke ku Doktor Kawa got tim û tim sûka wê heye, sûka reş jê re zehf e û PYD'ê hemî petrola xwe di riya rejîmê re bê ya di riya muxalefetê re bê firotiye derbasî Tirkiya kiriye. Baş e mamoste Menal. Mamoste Bedir em ê bêne ser belgeya jimare 9. Di sala 2013 de ku PYD haristiya çend bîrekê û çend kêlgehekê wergirt, daxwaz rijêmê kir ku wan bêjin efû bike ji temînat û daraba jimare 9. Eger hevkarê min ev e, ev e ku PYD tê de daxwaz li rejîma Esed dike ku wan ji temînatan efû bike. Rejîma Esed jî bêguman ji hemû aliyên ku eqd wan re çêkiribûn ji bo haristiya neftê YPK ji temînata hate efûkirin. Ji ber çi rejîma Esed YPK ji nav hemû aliya anî derê û ew taybetmendiyeke wê çêkir jê nedane temînat û deraba mamoste Bedir. Şirove jê re çi ye? Pirsa agê te ji Doktor Ezîz pirsî mesela a sînorê. Belê. Kerem ke jê dest pê ke. Ji tiştê yek ji tiştê herî rolekî mezin lîstin di şerê Sûriyê de. Yanî wek me me lê dinarî bê wek ewilî jî min got bê nîzam dixwest dev ji kur berde û kur bihê di destê xwe de. Wextê ana YPG jî wan ew îdara zatî ev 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 sîstema han bi kar anî. Yani wextê dibêji va qet va bîrê han nex bin destê hinek dide ji ber gizane kîja hêz be ya kesayetiyê gil ser sînor hêzekî wek va qêsepera têkev destê wî de ê rojekî ji roja ki hêza wî çê bibe karibe di wê dekê de rola wînî mezin çê bibe. Ji ber wilo em lê binerin di derê di der hebûn ê gi yanî îdara zatî xwe tê de ti carî zeîf nekir. Yek jê mesela bitrolê Û yek jê jî mesela sînor e. Yanî sînorê xwe bi hemû terefa re nedihişt kesek di têkevê. Ji ewila şoreşê re bi sînorê xwe bi herêmê re wê girt. Û sînorê nehişt kesek di têkevê. Yanî çend hêzê kurdî nî biçûçik çêbûbûn, nehişt kesek bûye alî here. Û ji aliyê tirkî jî ji ber wilo ev mesele heye. A gi nehêle însanin di, mirovin di gi dikaribin li ser sînor xurt bibin. Hêza wa çêbibû. Îcar rojekî ji roja rola wa di herêmê de çêbibe. Ser mesela efûkirina wana ji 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 deraiba wana rejîm pirê yanî rejîm vê rejîmê li vê dekê dixwest wek tu bê hem teahudiyekî teahudiyekî erzan bû hem ji wana jî karîbû tiştna di vir dekê di perê xwe zêdetir bikin. Ji ber wextê ewana li ser va perê han li ser hem kesayetiya yanî ne xuyayî ne bengek li mentiqa wir heyî ne ne mesela wîzara a ew ana bûyî mekteba iqtisadî a aborî di wê dekê di vî barê han vira dibe barê pereş kurd ên û dirin kur be ka ewê dekê perê pere zêde dibin yanî ji berê li ser zehf terefa bên belakirin di hundirê xweseriya Pratî îdare zatiyê û a di dwa ev perê han giş dibin ji alîkî ve ew zanin ev perê han ê metbuata û ev ê deraibê wilo ê xatirê gi dirin ji rejîmê re bêyî gi yanî perekî belaş e. Dixwazin çi qeysî dikaribin ji wê dekê ji va perê ê belaş gi dirin ji rejîmê re kêm bikin û vana têxin bazarekî didî yanî ev yek yek ji gavê ê wilo yî. Û fêda xwe pir bikin. Yanî mesela a fêda xwe pir bikin. Çi qeysî karibin di vê muteahidiya han de fêda xwe pir bikin ew çavê wan a bi rastî li wê nayê. Armancê wê ew bi zêdekirina pirayê. Ji ber em li vir wextê em dinerin aboriyê şer di hundirê Sûrî de ev aboriyê han aboriyên zeîf in. Yek çi qeysî karibe destê ê di tê zeîf bike ya çi qeysî karibe bi malekî kêm yanî wextê em dinerin heraqata bi kar tînin ev heraqatê gelkî zeîf û pîs in. Wextê ana guhdana ji aliyê çandiniyê bitine. Wextê em dinerin ev qeyse betrol heye û ji ber wê navê jî tiştik neşareek paqij heye. Ew dixwazin bi çi qeysî perê xwe zêde bikin di wir de yanî qiseta xwe jî pera zêde bikin. Armanc ev a hanê yanî bi taybetî. Baş e mamoste Bedir. Doktor. Dixwazim heman pirs yanî ji ber çi rejîma Esed YPK taybetmendiyeke wê çêkir ku ji tevaya da em bêjin daraib û temînata werê efûkirin yanî. Hûn zanin ku petrola Sûrî teqrîben serê sedî 80 an 85 ketiye ew menatiqê ku di bin destê YPG'ê de. Belê. Û teqrîben em bêjin zêdeyî nêvî ji îhtiyacatê xwe yê neftî ji wir distînin. Ji mintiqa YPG'ê distînin. Û YPG jî wek mesela ku tiliya rejîmê girt jî de gez dike. Yanî bêtir dixwaze dahatî xwe zêdetir bike yanî fişarê dixe ser rejîmê. Rejîmê îbtîzaz dike. Yanî mesela ku dara eva ji min nestîne yan jî ku dara eva ji min bistîne ez ê hesata te kêm bikim. Yanî êdî ew ew YPG ji wê haleta ku Li bin xizmeta rejîmê bû, îro xwe bin baskê Amerîka diparêze û xwe wek keyanekî serbixwe xwe hîsab dike, wek neft nefta wê be, ew teserufê bi neftê dike, bifiroşikê û bidikê û nedikê. Belê. Ev dema niha de. Eva ku berê ew jî di destpêka şoreş de bû. Lê ez dixwazim bes ya jimare 10 û 11 belga jimare 10 û 11 eger ev karin bêne ser ekran. Doktor ev vê derê ya jimare 10 eger ez ne şaş bim. Belê jimare 10 ev doktor tê de nûnerên PYD heqet navê we hatine kirin YPK yek ji wan kê Ebdilkerîm Mihemed Mihemed e eqda bi navê wî nekê berdewam e di li rêkefta em bêjin 19 şeşê 2014 ye ev jî ev eqd hatiye kirin. Her wiha din jî nûnerê YPK Mihemed Zekî Elî Temê ye. Eqd resmî navê were hatine kirin û diya jimare 11 de eger hevkarê min ya jimare 11 bidine Doktor di vir de eger tu seyr bikê tevaya evê ha beriya niha eqd navê we hatibûne çêkirin. Hemû jî ji pêkhateya ereb in êl û eşîrê wê dirê ne. Eger tu seyr di wê dirê bikê tarîx întiha el eqd yanî ji we re nehatiye nûkirin. Eqd navê we hatine em bijin expire kirin îdî bi navê we nekirin. Tevaya eqdên haristiya betrolê bû bi navê YPK û nûnerên YPK. Yanî di vir de YPK gihişte siyaseta ku munafisê xwe, rekaberê xwe ji haristiya betrolê hemû rakirin. Heta çi radeyekê, çi corê xizmetek ji rijêmê re kiriye heta ku rijêm vê baweriya he pê bêne û hemû a bi diyalekî wê bêne keremkê te haristiya betrolê bike. Li vir ne ku wê xizmeta rejîmê kirî, li vir xwe bi Amerîka xurt kir, taybet jî piştî. Di 2014 Amerîka hê neçû bûr. Ê belê di 2014 de DAIŞ çêbû heyva heştê. Şerê şerê Kobanê dest pê bûye. Belê. Wê çaxê jî pêwendiyê wan û Amerîkayê jî çêbûne. Belê. Lê berî wê berî wê katê jî Amerîka aga li wa bû yanî pêwendiyê wan hebûn lê pêwendiyekî ku wan bi kar tanîn li dijî DAIŞ. Belê. Bi raya min ev gogul û pêkhatê erebî dane alî û destê xwe danî li ser neftê diyar e hêza wan gelekî xurtir e ji a ereba û bi meqirsî jî mabe û gelek cara jî şer çêbû di orta wan û rejîmê de. Doktor em karin bêjin ku muxlistir bûn ji rijêma Esed re? Li vir ixlas tune ye. Li vir xizmetê de, heristiya bîra de. Çiqas pere jê werdigire. Mana mesele tîcaret herb yani. Bûyî tîcara. Ev ticar hurûb in vana. Ticar hurûb nefet yani sê tişt di dinyayê de ticaret pê tê kirin. Neft û sîlah û muxedirat. Ê wextê ku nefta Sûrî ku destê te de bi yani ji her tiştî bihatir e. Û hemû kes bi hacetî nefta Sûrî. Tirk jî dikirin û DAIŞ jî dikirin û ê bin destê menatiqê bin îhtîlala Tirkî jî dikirin û rejîm jî dikirin û ji wan jî re lazim bû difiroşin di riya Iraqê re jî difiroşin derve. Belê. Yanî nefet ji wan re bûye weke serçavekî serekî dahatê dolar. Baş doktor. Mamosta Mener heman pirs li ser belga jimare 2 û 11 ku rejîma Esed razî bû tevaya em bêjin heristiya bîrê petrolê pasewaniya bidê YPK û PYD. Sedem çi bû? Meyze di destpêkê de divê ev werin li mefhûmê va insana wextê meyzin wextê em dibê îdara zatî wekî nemûne. Çima ev eqd wîdareta zatî de ne weke em bêjin mektebeke neftî yan jî wîzareteke neftî hebê û çima ev pere ê ne şefaf û xuyayî û zelal îro ji Dêrikê li Qamişlo li Amûdê ka gelo çi bi va pera çi avedan hatiye kirin. Dema em li vê meyzên em ê fam bikin ku Qendîl weke şîrîketeke emnî hat ji rejîma Esed re ew derparast, di destpêkê de dawa seh ji sedî kir û pera ê karmenda li ser rejîmê bê. Di pey wê re hinekî xwe zêde kir, dawa zêdetir kir û cihê reş û firotinê ji xwe re dîtin. Wextê got li vê qasê di meyzênê bê çiqasî pere ji deverê derketine û çiqa hate firotin û ew pere li kî derê ne, tê bizanibê ku ev îdara ha saladariya ha tirsa rejîmê qet jê te tune ye, bi tersî wê temamen rejîm zanê ku kes ne xulam in ji boyî wê na hatine çiqa ji destê wa ve biqedê pera ji Kurdistana Sûriyê derxin û ji deverê dî Tirkiyê de ji kê heta mantiqê Ereba ji kê bê wa pera tehwîlî Qendîl bikin li Qendîl bikine dolar û bikine wa şikefta de veşêrin û bi dawî jî kê mafê rejîmê ê vegerê ji rejîmê re wextê ku ev kes di wê deverê de bin ji Ji yek balgeha 10 û 11 û heta tu derbas bî ew uqûdê bi ereba re û çima dane va kesê dîtir kê tê fehm bikê ku rejîm ne li terefekî xwedî maf di meclisê yan terefekî hatiye di ber doza gelekî de kar dike yan jî dixwaze avadaniyekê deverekê de bike ku bibe semyan ji deverê re rejîm zanê ku teslîmî kes ne emîn kiriye Bahweriyê rejîmê bi qasî bi pkk û bi YPKê heye win qas rejîm belkî bi elewiyê xwe jî ne bahwer bê ji ber gozanê avane heta bi dawî jî kê bi rejîmê re ê berdewam bikin ji ber dema ku pkk ji bin selatdariya rejîma Sûrî û Îranê û Tirkî derkeve yan jî destê xwe ji Heşda Şebî û êdî qut bike dawiya pkk tê pkk ne projeke siyasî xwedî bingehek felsefî di nav milet de ye. Xwedî projek mafyewî ye diziyê çiqasî karê dike û çiqasî semyan ji xwe re ava dike li ser wî esasî kar û xebatê dike. Ji ber vê jî tê wextê tu li ser erdê lê dimeyzênê û tu danûstandinê wê dimeyzênê û çima bi terefa re nagihê tu lev hatine tê fam bike li ser esasek ribhî ye bê çiqasî karê fêdê bike û qazancê bike û wa pere bibê. Ya na na wextê heta em li YPKê meyzênin weke grûpek ku Amerîkiya bi xwe got û Donald Trump got got yanî em perê wa didine wa di ber me de şer dikin. Baş e îro aîleyê şehîda hene li Qamişlo bahwer ke ji Xwedê nanê wa tune ye heta biratpê malbatê şehîda jî kê dixwin. Di vê derê de ka ew pere, ka ku ve çû li ku derê hatine serfkirin? Di wextekî de ku Aldar Xelîl behsa Swêsre şerq dikir û sîstema xwe dikir û dinya yanî kire baş çardehê Nîsanê weke ku Kurd dibêjin lê îro roj li Qamişlo heta bi nan tune ye û feqîrtî tune ye û birsîbûn tune yanî tu bêjê tiştek nema heta bi derîbê ku li ser xelkê standin Hemî jî hatine dizîn û çûn, di wextekî de ku milet di feqîrbûnekê de ma û çerpesekûnê ma. Girêdanê wa bi rejîmê re xulamtiyeke pir şerîf e, dostaniyeke pir ixlas tê de heye û rejîm bahweriya wê na bi ereba tune bû, bi bi durziya û bi bi sunna û bi elewiya tune bû, lê bahweriyê wa bi xweşik bi Qendîl û bi pkk heye ji ber ewa bi xwe ava kiriye û zan li ser çi rihî kar û xebatê dikin. Baş mamosta Menal. Mamosta Bedir heman pirsyara rasteyê tê dikim derbarê belga jimare 2 û 11 û herwiha ya jimare 12 jî eger hevkarên bênin em li ser ekran em bibînin. Ku tê de mamosta Bedir yanî ez gihiştê wê çendê ku bi tewsiyatên PYD û YPG kesên ku di kompanyaya neftê de kar dikirin Ew ji kar dihatine dûrxistin yanî dihatine fesilkirin çendîn nav hene. Yanî her ku tometek arasteyê hat kirin bo nimûne navê Muslih Hesen Sifûk, Mihemed Mûsa El Mihemed, Elî Husên El Esaf, Mihemed Îdan El Rehîl, Husên Necîb Koke ev pênc di vê laperê de lapereke dî jî heye ew ev sê kes jî ku Aid Mîzer El Hemade, Elî Yûsif El Elî, Hemade Mihemed El Elî yanî di dawî de jî rijêm û rêveberiya kompanyaya petrolê wa fesil dikin û li kitabê xwe de jî dibêjin ku li ser rênmayî ango tewcîhatên PYD ev karê hatiye kirin. Ez dema ku bigihê rijêma Esed rijêkmeke mîna rijêma Esed ku çendîn welat li dijî kar kir nikarîbûn biruxên ango hate piştvanîkirin em bêjim çi rengî bê ji bo PYD veqa desthilatdariya bidê PYD sedem jî çi yanî PYD gihiştî astek çi core astekî xizmetê ji bo berjewendiya rijêma Esed heta ku rijêma Esed vê baweriya ha pê bênê. Yanî merov kare ji destpêka şoreşê dest pê bike dîsa wextê Belê. Wextê slogan û şiaratê muzahara ji dijî rejîma Sûriyê hatin guhertin dijî welatin herêmî. Ji dijî rejîma Sûriyê hatin guhertin ji bo xatirê gotina çand û rengê xwe bi rengê xwe ew rengê han jî heya ana ne diyar e. Wextê gem tên li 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 Kurdê Rojava dinarin mixabin yanî tiştek tê diçê wî ana li ser di nava civaka me de gi hat ji alîkî ji bîr kirî gi bê rejîma Sûrî çî. Bê çi qesî qatil e, bê çi qesî xelk kuştine. Belkî 40,000 insan, 50,000 insan di bin di bin lêdanê de Eşkencê de. Erê şkencê de hat kuştin di ew suretê Qeyser ê 11,000 insan bû. Ti ana li rûpelê Kurdî binere gi ew jî tiştin gi bi serê yanî ew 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 felaketa bi serê Efrînê hat û bi serê Serê Kaniyê hat ew jî gelekê ji wê piraniya wê ji ber siyaseta siyaseta îdarezatiyê bû yanî dewletekî pir xurt li ber te yî û tu şerekî wisa şerekî bê serî tu li ber wê nabikî yanî û dûra tu wê xelk wa xelka ji ji çîka war bihêl. Tu wextê tu va tişta deyn û xelkê me ana Beşar ji bîra kirine. Xelkê me bê çi kirî bi serê. Îca wextê tu va teva bi hev girê de a di tu nas bike wextê ana berî hinkî min got me ciyê sînorî nekevin destê terefin gi karibin ya petrola sînorî. Wextê ana tu bê petrol û sîlah her du bi hev re bin Di cîkî sonorî de kesek nikare nema kare pişta wê hêza han bide erdê yanî alîkî wextê ji ber wilo êg va hemû tişta deyni ber hev bi rastî karekî pir mezin kirî yanî ji ber wilo rejîmî awê bike jî di vir de bi xwe yanî wek dibêje bêyî ge mero lê biner belkî hinek ji vana rast di nav grûpên tundure de şer kiribin. Şerê di nav Nusrat kiribin û di nav hinekî di cî kiribin. Ev jî rastiyekî heye. Lê wextê gi ti tê ew danûstandina ewlekarî di nav her du aliya dik bibê ev ji vîna re derbas bike û ev jî ji vîna bi awî bike. Evaya jî astekî pir mezin e yanî pir mezin e ji ber wilo ji ber wilo ana min lê dinarin wextê danûstandinê kurdî çêdibe rexne pir li meclisa kurdî tê kirin. Û lê li alîkî ne Meclisa Kurdî ya agê rexne lê bên kirin. Meclisa Kurdî rexne lê tên kirin yanî dîsa bi zeîfiya wê, bi lewaziya wê nî a siyasî nî gi di hundirê wê de yî tên lê kirin. Lê rexne a gi bi pêşeroja Kurdê Sûrî wilo tarî bû ne li meclisê tê kirin. Meclis di destê wî de ev hêza wî nî ser erdê û cemahîrê wî nî gi hebûn ew bûn. Ew jî hatin perçiqandin. Lê bi tevahî tu deynî ber çavê xwe min civaka kurdî ana mêjiyê wê ji aliyê qiyasê û ji aliyê tişta deynî ber hev li hevdû ketî bi rastî. Ji ber nema zani kê li serê wî xist û ava han jî yek ji wê nayê. Yek ji ji yek ji netaicê ge ev qeyse şerê meclisê hat kirin, ev qeyse şerê dewletê herêmî, hêzê kurdê herêmî ji bo xatirê çi bû kesik jî nizane. Ana em ne Em wekî dibêjin em hem ji camiyê man hem ji kenîsê man yanî tiştek di destê Kurda de bi rastî nemayê. Gelekî xelkê me. Yanî siyaseta PYD mamoste Bedir hişt ku Kurd ji dêrê jî bimêne û ji mizgewtê jî bimêne. Yanî ew wana ra hiştî sîlah û dibê em ê giparastina vir dikin yanî. Baş baş e mamoste Bedir pirseke min heye dixwazim arastê her sê mêvanê bernameyê bikim. Doktor te destpêkê de te got Baş e eger ji rejîma Esed dûr bikevin, piştî ev hemû belge hatine pêşkêşkirin, yanî wê karibê pêwendiya xwe bi rejîma Esed re qut bike û te di heman demê de te bi xwe amaje pê kir, te got ku berî zor min xwend ku amadekariyan dikin hem rejîma Esed re careke dî gotûbêjiyan bikin ev yek û aliyekî ku bi vî rengî xizmet kiribê hatibê haristiya pasewaniya bînên petrolê kiribê, tu çi navî lê dikê doktor? Yek jê pasewaniya bîrê petrolê bûyî milkiyeta bîrê petrolê îro duketî bin destê wan bi şiklekî kamil. Hem li Dêra Zorê û hem li Reqayê û hem li bajarê Hesekê û li Swêdiyê û Karaşo û ewan. Belê, tu çi navî li wan dikî? Eva bûyî mentiqak bin destê wan de yanî nefta Sûrî serê zedî Çi navî aliyekî ku bi vî rengî ha xizmet û siyasetê dike ji haristiyê dike çi nav lê tê kirin? Ev şoreş şoreşvan bû di Sûriyê de diger şoreşeyan. Seytara li ser kirî muqabilî beşekî hindik didin rejîmê. Ma tebeqa gişt tîcaretê pê dike û difiroş. Ser hesabê xwe difiroş. Baş çi peywendiyayê bi şoreşê ve hebû? Ev hemû tişta ku hatî kirin. Weke ku Mezlûm Ebdî û Pêwendiya wê bi şoreşê ve ew nehatî ne bi şoreşê ew hat eslen hat dijî şoreşê û dijî Kurda sekinî ku Kurda dûrî şoreşê bike. Belê. Û ew perê ku rejîmê destpêkê dan ku te tim pirsê te li ser bûn gelo ket xizmeta Kurda ya na ya ket xizmeta şoreşê ya na? Na bileks. Ew perê ku rejîmê dida YPG û PYD'ê ji bo haristiya bîrê neftê, ew pere li dijî şoreşê û dijî Kurda bi kar dibe. Baş. Mamoste Menal heman pirs. Aliyekî ku vî rengê ha hatibê Sûriyê li dijî şoreşê bi kar hatibê, Pasvaniya jêdera sereke rejêma Esed kiribê ya aboriya wê çi nav lê tê kirin? Dixwazim di twîta Mezlûm Ebdê û ya Îlham Ehmed yanî çawa aliyek vî rengî siyasetê dike û peywendiya bi şoreşa Sûriyê ve û xizmeta şoreşa gelê Sûriyê kiriye. Dixwazim bes tu şirove bikî bi kurtî. Bi kurtî di destpêkê de ez dixwazim ji ji mêvanê te re bêjim ji Doktor ez bawer im Bedir re wextê ku dibêjê behsa ENKS'ê dike ez bawer im ez yek ji wan kesa ba pir ez rexna siyaseta ENKS'ê dikim bes divê programa halo de ku wêrê ENKS'ê bixê şirîkek ji ber wextê ku ENKS'ê di wextê va di wecihê va kesa de sekinîban û guftûgo bi wan re nekiriba îro ji wayê gotiba na ENKS'ê xweşîkê murtezîqa Yan jî hatiye şerê birakujî di kolanê Qamişlo de Baş e mamoste Menal em bêne ser pirsê. Ez bawer im muadelek ne rast bû. Em bêne ser pirsê. Ez ê werime ser pirsê. Nisbetî nisbetî pirsê wextê ku em rast û durist biaxivin rejîmê jî di destpêka şoreşa Sûriyê de gelek zilamê xwe xistine nava opozisyonê de ji bo wî xatirê karibê di wê dê jî ji cih ji xwe re çêkê. Dema ku îro tu Îlham Ehmed û yan jî Mezlûm Twêtrê wa Hisênê û çi axaftinê dikin ev axaftin hemî di rastî di warê siyasî de tiştekî vala ne pûç in. Dikarê tesmiyel wa dikê grûpek murteziq, mafyeke çete ku hat pêl mafê Kurda bikê, pêl şêreşa Sûriyê bikê, îro di kolanê Qamşo de xelkê bigirê û zaroka birevênê û rojnamevana bikê zîndana de û xelkê talan û wêran bikê, ev grûpa halo tu nikarê yek navî lê bikê zêdeyî grûpek mafya qatil xwînmij hatine xwîna gelê Kurd bi taybetî û gelê Sûriyê bi giştî. Ev di muadela siyasî de qet çênabe û nakevine nav muadela siyasî de. Mamosta Bedir heman pirs, çi navî lê dike û çi peywendiya ev şoreşê ve bo ev tişta li gorî belgê ku hatine pêşkêşkirin? Kerem ke. Yanî ev nerîna wan ê piştî gi çêbûye eva balkêş bû pir di dema dawî de li gor li gor rewşa a gi di herêmê de çêbûye li dinyayê çêbûye mesela Ukranya çêbû deh 15 roj belkî bi ser re derbas bûbûn Şer xuya kir gi hestik Emerîkayê heye di wê dekê di Rûsya bê şikestin û wextê gi Rûsya zeîf bibe, lawaz bibe di di Ukranyayê ê di Sûrî di jî lawaz bibe. Bi talî ê belkî rejîm li yanî ew ew hêza gi wek dibê biryarê çêkir Rûsya di Sûrî di zeîf bibe. Hêviyek wana heye xuya yê gi nameyekî bidin em hîna perçek ji vê nane. Lê ew ewa han çi qêsî rast e bi vê li ser ana dan û stendinê wan ê gi Meclisa Kurdî re tên kirin yanî bi wêna re bê bê xuyakirin. Ev ev yanî ev belgê han jî vê li ber çavê yanî ber çavê Meclisê bin wextê gi mufawedatê xwe jî war dike vê herî li ber çavê Meclisê bin yanî wextê gi va wisa Baş e. Baş e mamoste Bedir. Za doktor te got axiftineke te ye kerem ke doktor. Yani pirsa te no çima wilo bi ser şoreşê de hatin. Ne ku he şoreşê dikin yan jî teîda şoreşê dikin. Heval bin fişarekî Amerîkî bû, Amerîkî dixwaze mentiqa Şerq el Furat hinek aramî têkeve. Mana ew wefdê ku hatin cem Qesed û Mesed û cem Enekesê çûn Tirkî û hatin Herêma Kurdistanê jî. Ji Tirka jî gotin û ji vir jî gotin û yekem dibe ku îdara zatî eleqatê xwe bi herêmê xweş bike û êdî bes fişarê bixe ser Tirkî ku istifzaza Tirkan bike. Ji Tirka jî gotibû vê fitrê yanî hûn jî fişarê nexin ser wan. Ji wan jî gotibû dibe ku hûn ber bi şoreşa Sûrî ve herin. Fe ev di bin fişara Amerîkî di bin dexta Amerîkî Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hiske û gelek spas ji bo mamoste Bedir Mela Reşîd Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolînan Temaşevanê Hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.